Parastin hêmana bingihîn a welatekî bînerîn me ji bo civakek an jî gelek xwe biparêze berî her tiştî erka xwe ya parastinê digire ser milan. Di çarçoveya vê yekê de li bajarok û an jî li rojhilatî milê akademiyatê ku hatine vekirin taybetî jî li Bakur Rojhilatê Sûriyê ciwan ji bo parastina a û destkeftiyên xwe berê xwe didine nava erka xweparastinê û navê erka xwe jî bi dildarî û dilxwazî pêk dînin. Ser vî bingehê jî herî dawiyê jî li Akademiya Şehîdçiya Rûs a Fakulteya Leşkerî dewreyeke şervanên erka xweparastinê derçûye. Dewreya ku derçûye a nozdemîn e û bi navê Şehîd Hişyar Abdilmecîd Umer bû. Akademî sekna hevalê got derbas dibe seknigiya ve hevala heye. Hem her çapênc herêmê got herêma Dêrezorîye, herêma Furatiye, herêma Cizîrê, herêma Petrolîye sazî me dîne got derbasê Akademiya Şehîdçiya Rûs dibe. Ama hevalê got derbas jî bû wek hevalê fermandarîne derbasî vê akademî dibe. Ev Akademiya Şehîdçiya Rûs jî akademîkî berdewam e. Yani heya niha jî berdewam e hê jî berdewam bike. Hevalê got derbasî akademî dibinin sekna xwe dersî siyasî got bînin, dersê eskerî ne, dersê bizdorî ne heval piştî